Çete li her derê anîne, aîlên çete li her derê anîne, xistine hundirê wan mala û kesên xwediyên wa erda, xwediyên wan mala bê mal hiştine, îro jî hûn zanin li Şehbayê bi hezaran însan tê de jiyan dikin. Şêx Mexsûd bi hezara gelê Efrînê tê de jiyan dikin. Xwediyê vê erdî, xwediyê vê axê, xwediyên va mala hemî jê derxistin û kesên çete yê ku ji derve anîne, yê ku malbatên çetên DAIŞ'ê yê Cevat Nasra xistine malên hemwelatiyên esasî yê Efrînê. Yanî ev siyaset heta niha jî tê meşandin û dîsa heta niha jî bêdengvînekî navnetewî heye, kesî ku mewqif bide nîşandan nîne. Rixmê ku dibêjin em şerê DAIŞ'ê dikin, DAIŞ em tehalifa diwelî ne, em şerê DAIŞ'ê dikin, feqet DAIŞ di hundirê Efrînê de heye. Ne tenê di hundirê Efrînê de, bajarên Sûriyê ku hatine îhtîlalkirin, Sirê, Kaniyê, Girê Spî, Cerablus, Idlib, kesên çete tê de hene, kesên DAIŞ'î yê ku berpirsyarê DAIŞ'ê tê de hene, kesê ku dengê xwe bike nîne. Ma ne li kêleka Tirkiyê bû ku Ebû Bekir el-Bexdadî hat kuştinê. Du kîlometr, sê kîlometr nêzîkî hudûdê dewleta Tirkî bû. Kesê ku dengê xwe bike nîne. Berpirsyarên ku şûna Ebû Bekir el-Bexdadî derxistin dîsa wê derê hat kuştin. Kesê dengê xwe bike nînin. Demekî ne cidî ne di şerê DAIŞ'ê de, ne cidî ne di şerê îrhabê de, ne cidî ne ku mafê behsa mafê mirova û demokrasiyê bikin, tim û dayîm behsa mafê mirova û demokrasiyê ji me re dikin. Feqet di kêleka wê de qerêja herî mezin li kêleka we tê kirin ji ber ku mesalihê wan bi dewleta Tirkî re heye, berjewendiyê wan bi dewleta Tirkî re heye. Berjewendîkî pir mezin bi hevdu re berjewendiyê siyasî aborî di orta we û dewleta Tirkî de heye. Yanî Rûsya ji bo bikaribe dewleta Tirkî bîne aliyê xwe gelê Efrînê xist qurban. Heta niha jî hîn îtîfaq dewam e. Dixwaze gelê Kurd û gelê mantîqê hemî bêxe qurbana, heta Sûrî tevayî bêxe qurbana meslehetê xwe yê ku bi dewleta Tirkî re dike. Ev îtîfaqa vê dawiyê jî eynî dewamkirina îtîfaqiya ku di Efrînê de dane kirin. Ev îtîfaqa di orta nîzama Sûrî, dewleta Tirk, Rûsya û tê de Îran jî xistin tê de ji bo bikaribin yanî tehekuma xwe li ser gelê Sûrî, li ser civaka Sûrî, li ser gelê mantîqê tevayî bikin. Ev siyasetekî pir qirêj e, ev siyaseta heta niha jî berdewam e. Yanî ew îtîfaqa vê dawiyê çêbûyî em zanin tê de çi behsa Bakur û Rojhilatê Sûrî kirine. Yanî ji bo ku rêveberiya xweser vala derxin, ji bo bikaribin vê îdarê vala derxin çi ji destê wa tê dikin. Heta tehrîkkirina eşaire li hemberî îdarê, Meselê pêşxistinan şerên taybet di hundirê mantîqên rêveberiya xweser de yanî qerarê wisa girtine. Tehrîkkirina xelayên DAIŞ'ê yê ku yê ku li dijî îdarê, dijî Qesadê bikin wekî ku Sûrî dibêje muqawama şe'bî, muqawama şe'bî ger pêş bixin û li dijî îdarê bikaribin Bibêjin em li dijî vê îdarê ne, ev îdare ne îdarekî rast e, siyasetekî wisa dewleta Sûrî dide meşandin û bi hevdu re mutefik in li ser vê. Rûsya ji bo wê ne muhim e Sûrî. Ya muhim ji bo Rûsya Ukrayna ye. Yanî ji bo ku elaqatê xwe bi Tirkiyê re xweş bike û ji bo bikaribe elaqatê xwe bi Tirkiyê re xweş bike karî nîvê Sûrî bide Tirkiyê. Ew jê re ne muhim e. Ya jê re muhim berjewendiyê wî yê Ukrayna ne. Ji ber ku Tirkiye eleqatê xwe pê re xweş e ji bo meselê Ukrayna, naxwaze Tirkiye ji xwe aciz bike, ji bo vê yekê Tirkiye çi dibêje jê re mecalê vedike. Şer zaten dewam e. Yanî êrîş dewam in. Rojane seyarên teyarên bê mirov Li însan dixin. Seya yanî seyare hedef digirin. Însanê medenî şehîd dixin. We dît li Helebê berpirsyarê maliya rêvebiriyê şehîd xistin. Di hundirê Kobanê de berpirsyarê maliyê şehîd xistin. Rojane êrîşa dikin. Ev mecalê cewî dest kê de ye? Mecalê cewî ya dest li Halifê de ye qismek, qismek jî destê Rûsya de ye. Lê belê ev êrîş dewam in. Ev êrîş heta niha nesekinîne û ev civîna vê dawiyê jî ji bo dewamkirina va êrîşa bikin û heta niha jî metel heta heta ez dikarim bibêjim. Yê ku herî destekê bi dewleta Tirkiyê dike îro Rûsya ye û bêdengbîna tehalûfa diwelî jî ew jî naxwaze ku Tirkiye ji xwe aciz bike. Tim û deyim Tirkiye dixwazin kêleka xwe bigirin her du hêz. Ji bo wê kê siyasetê li ser yanî qurban miletê mentiqê qurban gelê Sûriye qurban hundirê gelê Sûrî de taybet civaka Kurd hedef girt qirkirina Kurdan qerarê wan daye ye. Ji bo vê kê ev siyaset ev siyasetê ku îro tê meşandin ve 5 sal e heta niha jî dewam in berdewam in nesekinîne rojane êrîşe ne û ev civîna vê dawî jî qerarê bi rengî girtine. Qerarê çi girtine? Qerarê ku eşîra li dijî îdarê bidin şixulandin. Xelayê DAIŞ bidin zindîkirin. Xelayên ku bi nîzamê ve girêdayî bidin zindîkirin. Kesê ku bi Tirkiyê ve girêdayî bidin zindîkirin li hember îdarê bidin şerkirin. Siyasetekî pir taybet didin meşandin. Îro ev civîn, ev civîna vê dawiyê di ortava de çêbûye ev tişte hemû nîqaş kirin. Ev tişte hemû ketine nîqaşa wan bendî civîna wan e. Yanî wekî ku îdara iqtisadî em wê tengav bikin, nîzam jî dibêje ji eger em bihêlin ku Tirkî êrîş bikin, em jî ji xwe re Minbicê û Tebqayê bigirin, ew jî êrîşî ser Kobanê bikin, êrîşî li ser Qamşlo bikin, êrîşî li ser Cezîrê bikin û em ji xwe re parva bikin. Siyasetekî pir qirêj e. Û ez vê jî bibêjim, eger dewleta Sûrî wisa nêzîk bibe, ketina Rêveberiya Xweser, Ketina Bakur û Rojhilatê Sûrî ketina Şamiye. Bila her kes bizanibe. Ketina Şamiye Şamê bikeve. Ne îşê ne îşek rehet e yani. Û gelê mantîqî jî wê berxwe bide. Wê teslîmî tu kesî nebin. Heta Rûsya jî û nîzam jî û kî jî civînê çê bike û qerara ser me bigire em di wan qerara de ne hazir bin em ê wan qerara hemiya red bikene û em ê vê qebûl nekene. Li ser gelê Sûrî ji xwe re qerar hat kirin, ew xwe hayê we ji gelê Sûrî tune. Heten ev devrema vê dawiyê çêbûyî her kes xwe re wek firsetekî hesab kiriye. Me me wek rêvebirî ku em destekê bidin miletê Şehbayê, miletên Helebê, me 10 roja 15 roja Destekdayîn seyarên Rêveberiya Xweser yê ku destekdayîna gelê Silêmaniyê ji bo ku em ji bo Şehbayê bişînin, ji bo Helebê bişînin dewleta Sûrî nehişt. Yanî adeta qerêj yanî siyasetekî pir qerêj diden meşandin. Wekî ku Bakur û Rojhilatê Sûrî tim û deng vê tehmê li ser me dike. Ji ber ku parçebînê dixwaze. Xwedê Sûrî parçe bike. Teroreke herî mezin e. Kê gotiye Bakur û Rojhilatê Sûrî parçe bîna Sûrî dixwaze? Ya eger Bakur û Rojhilatê Sûrî yekitiya gelê Sûrî nexwestibiya û axa Sûrî yekbûna erdê Sûrî nexwestibiya niha kida parçe bibû. Bila hikûmeta Şamê vê baş bizanibe. Bila Rûsya jî baş bizanibe. Eger berxwedan nehatibiye kirin, eger şerê DAIŞ'ê nehatibiye kirin, eger berxwedanên ku Bakur û Rojhilatê Sûrî de nehatibiye kirin, niha rewşa Sûrî başqe bûye. Ve tim û deng vê tehmên ji bo ku qerêjê xwe veşêrin, ji bo ku siyasetên xwe yê qerêj di bin kewalîsa de dirûnin, nîqaş dikin, qerara digirin, ji bo wan qerêjê xwe veşêrin, vê tehmê tavêjin ser me. Tim û deng tehma em 20 salê Te Emerîka destekê dide wa, emîrên Emerîka nin, derewekî herî mezin e. Emerîka jî sirêkanî û girêz pîta dewleta Tirkî. Kê gotiye ev? Vê siyaseta qerêj dîsa dixwazin tikrar bikin û ev civîna vê dawiyê jî ji bo ku gelê me tevayî fam bikin, civînekî qerêj, civînekî dixwazin Bakur û Rojhilatê Sûrî tengav bikin û dixwazin di hundir de şerekî di hundir de derxin. Siyasetekî wisa dide meşandin û tiştê ku hatî serê gelê Efrînê ber çavê dinyayê tevayî ye. Gelê Efrînê gelekî aştîxwaz bû. Gelê Idlibê, gelê Humsê, gelê Der'ayê hemû hatin wê dirê bi cî kirin. Pariyê nanê xwe bi alemê re parve kirin. Û niha jî siyasetê ji de parçebînê dixwazin. Rêveberiya xwe ser parçebînê dixwazin. Dixwaze Sûrî parçe bike. Sûrî zaten parçe bû emelî ye. Kê gotiye Sûrî li ser hev e? Kê gotiye siyaseta Sûrî heye?